Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Salav rez ve hürmet bova. Gel kese ku video me godari dikin. Emi şef jwara bahsa fıtrete bikin. Her insaneki, her miroveki gavalı gora fıtreta xwe bijî huzur edivîne. İro sernivîsa me sergotina me ev e. Her şahsekî, her mirovekî, her mexluqekî demalu gora fıtreta ku hatî xweliqatin gava bijî wê şaxî huzurê divîne, bextewar dibe û bê arîşe û bê problem dünyayê dijî. Her tiştê fitrî xweş e. Mesela bibêjin Xwedê Teala însan li ser xulqiyeteka çêkirî, li ser fitreteka çêkirî. Jin û mêr fitreta wan ji hev cihêne. Vêja em îro nakin behsa fitreta jin û mêra, lem îro behsa fitreta ku însana ra wek jin ha mêr firq nake. Ji însan ra lazim em îro behsa wê dikin. Mesela em bibêjin gava tu darekî mêzeke, tu çiçekekî mêzeke, tu em bivê gihakî mêzeke, tu tişteke zîraetê mêzeke, jê ra em bivêjin ji bo ku darekî wek dar şîn bibe, gulekî wer çiçek hişîn bibe, em bivên çiçek ku bîn bide, yani yek ji marîfeta çiçekê gere bîn bide, yek jî marîfeta darê yan gere siyawî hebe yan ji gere fêkî wî hebe. Demê darê fêkî heye û darê çi heye darê em bivêjin siyawan hemûn bêndar û dinê. Ji bo ku darekî bibe dar an jî dareka fêkî bibe, fêkî bide an jî em bê gulekî ku bîn bide, jê re sê tişt lazim e. Yani ji bo em bivê gihakî tişteka zîraî, giha an çîçek an jî em bivê zeviya genim an cel lazûd misir em bivê garis ferq nake. Jê re ax lazim e, xelî lazim e, yani em bivê erd lazim e. Erdeka ku em bivêjin temamî wî axeka fitrî ku hinek kes divê tebîî, em bê axeka xeliyeka fitrî, aveka fitrî û tav. Yani ji bo xatirê em bivê temamê giha û dar û deviyê erdê hişîn bibin ku însan jê fayde bibîne, jê re sê tişt lazim e. Yek axeka fitrî, axeka em bivê ku bê ku em bê maddê zirar ketiyê, maddê ku jê zirar têke navê, aveka fitrî, aveka ku bê ku maddê ku zirar jê çê bikete navê, nav normal ava baranê, ava çema, ava kaniya û her wisa ji bo ku xatirê ku meyveyê xweş bibe an jî em bê gihayê wî bigê, em bê zîraetî bigê, tav lazim e. Sê tişt. Eva tiştê fitrî ye. Dema tu darê an jî gulê an jî em bivêjin zeviya genim, zeviya ce, zeviya em hemû zeviyê ku zîraetê ku fasulû nû ku tiştê ku zîraet em bivê serzewat. Dema tu ava fitrî nedê, tu avekî ku em bivê jê zirar çêdibe, em bivê jar tê daye. Ava em bivê ji fabrika derdikeve, em ê tiştî kimyasal kirî navê, tiştê ku em bivê fitret avê xirab kirî, dema tu ber di binê darekê û dara hişk dibe. Dema tu ber di ser gulekê û gula hişk dibe. Dema tu zeviya genim yan zeviyeka çandinî tiştî zîraî, dema tu aveka fitrî nedê şewa dibe, ew tiştî ew zeviya ku hatî ajotinê wê tişta ku jê dê xwestin nede. Wê nede. Ji ber wê her tişt bi fitreta xwe xweş e. Her wisa însan jî wek em bivên tiştê ku em bivê tiştên fitrî tişt wek em bivên mexluqê dîne wek dar û giha û gul û çiçek, însan jî mirov jî ihtiyacê wan du tişta heye. Yek em ihtiyacê me fîzîkî heye, yani em pêwîstek fîzîka xwe em fîzîka me em bivê cesedê me, cismê me ku divê ji xwedî bibe mezin bibe. O yek êduda jî em bivêjin pêwîstiyê me manewî heye. Em bivê tiştên em bivê tiştê ku ruhiyeta me re tê dike. Yek pêwîstiya em bivê cismê me re ku ihtiyaca cismê me re pê ku cismê me re têr dibe, em bê mîda me re têr dibe, bu pê mezin dibe, quwet digire, hêz digire, ew jî xwarin e, vexwarin e, razan e, em bivêjin em bibirin çûne destavê falan. Evana ji bo fîzîka me lazim e. Pêwîstiya me bi wî heye. Lê ji bo xatirê ku psîkolojiya me cîbe, ji bo ku ruhiyeta me ruhiyeteka aram, em em huzurê bivînin, dilê me rehet be û em bi huzur bin
و دل ما ام به سکونت ببینن روح ما سکونت ببینه احتیاجی کما معنوی هی او جی دوی ام من هر دا به هفرا ام ذکر بکن چوا ام بویژن دار جاخه مزند یعنی دیا داره دیا چیک دیا زراعت آخه ایمج دیا می آخه ام جاخه چی بونه تشتی کو جاخه جعرده درد که و ام به خوارن و آب و هر تشتی کو جعرده درد که و ام به غذا مقنته مبویه بجا جویزه ترجی انسان ام به احتیاجه و هی به انسان را تکلیوی هبه انسان خواه گریده مالبات حساب دکه خواه گریده آیله که حساب دکه خواه گریده دیو باوک حساب دکه خواه گریده عشیره که حساب دکه خواه گریده ملت کی خواه گریده گنده کی خواه گریده شهر کی خواه گریده ولات کی یعنی اواد در روحیت انسان هی کو از بی الله فلان کسی ما قضا فلان کسی ما اش فلان مالبات مش فلان عشیره مش فلان بنگه ما ام به گوا وانا ورکر لورا ام بویژن چوا کوکا داره کوکا گها گاتج عرده کشان ام به حشک به چند دقیقه شون و چند ساعت شون و دار حشک به به جنبه قرشو قال و گل به حشک به جنم حشک به هر وسا گواته انسان او انسانی کو جمال بات خو جبنگه خو قطان جبنگه خو قطیا ج عشره خو قطیا یعنی ج کلتور خو قطیا ج او بنگه کل مزمی گوا ج قطیا هر چی خو انسان نامره لم جیانه کا مرنی دیجی جیانه کا مرنی دیجی تو فایده کی وینه شخصی وره و نه چی جوا کره لورا کوکا حقیقتن ج کوکا خو قطیا تم به حضور تونه آرامی تونه ام به دلی و راحت نه تم دل خودشتا دیگر چش بک حضور ناوینه سبب لورج کوکا خو قطعی جبروی مروب عائله خواره باش مروب عشره خواره باش مروب دیو باوی خواره باش ام به چو قواز بند عشیراتی بند مالباتی بند مرا به عشیر و قوم مرا را چو خورد به مرو اقواس بختواره اقواز اشترا بویجم چیه چو اقوا بختواره اقوا ام به مرو حضور دوینه و روحی مرا آرام سکونت روحی مرا چه دوه لگا مرو جی قطیا و شاقی چه وادوه تجاری مرو حضور نابینه ولات اوروپا انسانی وقت داره که بتنین یعنی ام به بند نبره مالبات تونه او شفقت او مرحمت او صلای الرحم لاوروپا تونه انسان به شخصی خواه یعنی احتاجه تونه به سلام نده بابی خود دیا خواهی وقت داره قواخی ام دوی داره سپیندار جمعه یعنی داره قواخی دویجن عائله ولات ما شخصی ولات ما مینا داره چی مینا داره گوزی مینا داره هیورگیه ام بیت گوتنه ترکیه دوی چنار آجی ام داره هیورگه وان داره بیه مزینی ام بیا سپیه و بیا سور هیه بیا سور جراتی گوتنه هیورگه داره که توپینا مزن تدا ام بی سیاوی پره جبروی دوی مرف ام بویژن به عائله ولات موسای سا ام بی بندی وان خورته اواج بو خاطری کو مرو بختیوار بوه ایدو دا ام بویژن جبو کو ام بی روحیت مرا ورجی خالا دو دا خالا یکم ام بی پیوسی وجود ما بخوارنه و خوارنه هی کبا خوامتی ام رادزی ایدو دا دوی بند نبرا باو دی گر آب خال عشیر قوم و ملت بسا برفره او دوی او بنده خورد بوه ایسیا دوی جی مرف بلگورا روحیتا مرا خود تعالی روحی خواه پفی مرا کری لور ام عبد خودنا روح جی مخلوق خود تعالی او روحی چی کری او پفی وجودا ام به نفسا ما کری او روحا بتنه بچوا غذاوی گداوی ام به قنتیاوی دیسا به امر خود تعالی او جی سب ام به امر خود تعالی مثلا خود تعالی دو سوره رعد دا آیتا 28 دا وها بعضکه جبو خاطری کمرو ام ببیجن مسئله پسیکولوژی گوا پسیکولوگ قصه دکن وان تشتانه قصه دکه لیناین بچیکی و گریناد و ام ببی سری لوده گریناد یعنی گرز سری لوده نا لینا خینه یعنی تشت ام ببی تشتی علمیه کو بعضکه خناگین هدفاوی خناگین آرمان جاوی هدف چیه گره خو بگینی خدا تعالی گوا
tamamı psikologa, tamamı kesi ku liser psikiyatriski kar dikin, tamamı kesi ku da ilmi ruhi da kar dikin, sırf digi xwedigini ciye ki ji bo tiştekî kar dikin ku insan dilê rahat bibe, ku insan aram bibe, ku ruhiyeta wî skûnet ruhê wî sakin bibe. Giş boyu dixebitin. Ji bo wî çi dikin? Derzî lê dixînin. Derzî lê dixînin ji bo ku xwe hekî em bivê wan fikrê têda ew tereddûda têda ew dudûliya têda ew tiştê ku di sirê de wisa qeleq şîbî ji navê dernakeve ji bo xatirê ew nebîrê derzî lê dixînin got tek divê sakinleştiricî derzî lê dixînin ew jî minan em bê narkoze ilaç dide minan narkoze bu wî awayê dixwaze tedawî bike evan ne tedawî ye tenê teskînbûna ruhê însan em bê rahetbûna qalbê însan dilê însan o ji bo ku însan huzûrê bibîne Xwedê Teala wiha dibêjim ellezîne Sûre Ra'd ayeta 28 Bismillahirrahmanirrahim Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim dibe ellezîne âmenû ve tetmeinnu kulubuhum bi zikrillahi ela bi zikrillahi tetmeinnul kulub Xwedê Teala dibêjim evî ku îman anî hatine ew ku vellezîne âmenû ew ku îman anî hatine tetmeinnul kulub ve tetmeinnu kulubuhum qalbê wan wê mutmeîn bibe wê qalbê wan rahat bibe wê qalbê wan sakin bibe wê qalbê wan aram bibe wê dilê wan aram bibe ela divê hûn hişar bibe bi zikrillahi tetmeinnul kulub divê bi zikrê Xwedê Teala qalb mutmeîn dibe qalb çawa dibe qalb sakin dibe qalb skûnetê dibîne zikrê Xwedê Teala çi gelo acaba mirov Allah wek sofiya tenê hema Allah zikir biku bi cesme bike acaba zikir ev anjî mirov tenê biz Allah wek evek terîqata dike Allah bibêje sirê xwe bihecîn hê bike wisa mirov mutmeîn dibe qalbê me re rahat dibe ruhiyeta me re çê dibe psikolojiya me re baş dibe nexêr eva mabesî ji zikirê ne ew zikra ku an hin cemaat û civatê em bibêjin sofîzmê sofîtiyan dikin ku zikra dikin bi cesma dikevin ji xêrî Allah serê xwe serê xwe hecîne serê wan dibe mîna dew ne ew e mabez ji zikrê Xwedê Teala dibêjim Sûre Hicr ayeta nehda wa dibêjim inna nahnu nezzalna zikre ve inna lehu lehafizun divê me zikir Qur'an ev ayetan ev kitêba hanena divê me daxistî ev ayet Qur'an hanena divê me daxistî eva zikr e mabez ji zikrê Qur'ana pîroz ev ayeta zikran divê me daxistî ev Qur'an hane me daxistî ê ku viya diparêzin em ji ber wî mabez ji zikrê ne zikirkirina ku tenê Allah mabez ji zikrê Qur'an divê tu Qur'anê bixwîne fêr bibe hîn bibe tetbîq bike wê şexê zikir em bibe aramiya qalbê me re em bibêjî yan jî em bê skûneta ruhê me re sebeb çi meselê ruhî me re çê psikolojîk me re çê dibe em bibêje însan me ji wî xwe tevlihev dike însan nexweş dikeve sebeb hinek mijar hene hinek em bê problem hene hinek arîşê hene nikare jî navê der bikeve wisa li serî bar dibe serî qepat dike serî dixitimîne wê şexê ruhiyeta wî xirab dibe em bibêjin nikare jî nav mesela der bikeve sebeb vêja eğer însan Qur'anê bixwîne hîn bibe li heyeta xwe tetbîq bike wê şexê însan huzûrê dibîne tenê xwendin jî ne divê were tetbîqkirin Qur'an hatî were tetbîqkirin ku em bivê huzûr mirov kare huzûrê jê bîne di ayeta 29 da dibêje ew kesê ku ayeta Sûre Ra'd ayet 29 da dibêje Sûre Ra'd ayeta 29 da dibêje ew kesê ku emelê salih bike ev kesê ku em bê divê dilê însana bi zikrê Xwedê mutmeîn dibe em bê huzûrê dibîne em bê ruhiyeta wan aram dibe skûnetê dibîne evana dibîne lê eğer ew kesana emelê salih bike emelê salih mabes ew İslamê bijî hayatê bijî İslam Qur'anê li heyeta xwe tetbîq bike bijî divê tûba divê tu mizgînê bidiwan û em bibêjin cî her qenc û başî yê wan e cî mekanê herî qenc û baş wan hem divê dunyayê de hem jî di axiretê de yê wan e ji ber wê divê em viya bizanibe em bibêjin her însan divê fetrî bijî
قوات فطري بيجي دي فطرة أو قلبي سليم وعقل سليم يعني فطرة سالم عقل سليم وفكرة سليمة وخذ تعالى أب عقل سليم وفكرة سليم لجورا أم بيجن سر فطرة الدين الإسلامي خذ تعالى إنسان أم بي خلق عندي والروحية قضاء يجي غزاء يجي تشتكو فيش تمام دك دين الإسلامي قرآن بيروزه وفي أوي مردكار جمسلي الروحي جمسلي جواكي جمسلي أم بيجن problemin em bebe ecivaki da sosiyoloji da mردكار çare bivinin hatta jarek adın ez bejim bimin dixir xoşi da. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.